Mijûlî û çîrok. Padşa û baxvançî. Hebû tunebû padşak û baxvançîk hebûn. Baxçê padşê de dareka gula hebû. Ew zû de ne şîn dibû ne jî gul dida. Carekê baxvançî dît dara gulê şîn bûye, ecîbmayî ma hate cem padşê û got. Padşayê xweş be, dara gulê ve piçiqiye. Padşa gotê de. Wî re namîne. Baxvançî tiştek negot, çû. Wextek derbas bû, baxvançî hat dît, gul çilmisîne, nav da bilbilekî hêlûna xwe çêkiriye, cûçikê xwe ve tê de dimîne. Baxvançî dîsa çû cem padişê, temane bû got, Padişayê xweş be, tu rast î, gulê re jî nema. Çilmisiye, nav da bilbilek hilîna xwe çêkiriye û cûçikê xwe ve tê de dimîne. Padişê got, Bilbilê re jî namîne. Wextek derbas bû, cûçikê bilbil mezin bûn, edî ji kolekê difiriyan koleka din. Rojekê baxvançî dît ku wa marekî reş petilye dara gulê bûye, cûçikê bilbil dixwe. Baxvançî melûl hate cem padişê gotê de. Padişayî xweş be, giliyê te rast bûn, marê reş cûçikê bilbil xwar. Padişa dîsa got, Baxvançê min, Marê reş re jî namîne. Roj pey roja derbasbûn carekê jî çaxê baxvançî kulîrk av didan, dît wa ber lingê wî marê reş dikişe. Ewî bi me re destê xwe lê da mar kuşt. Êvarê çaxê padşa derkete baxê xwe seyrangê, baxvançî got, Padşayê xweş be, min marê reş kuşt. Padşa gotê, Baxvançê min, te re jî namîne. Baxvançî ji giliyê padşa gelekî ber xwe ket lê da çû. Wext derbas bû baxvançî giliyê padşa bîr kir. Carekê jina padşê qîza xwe va çû hewz da xavê xe. Baxvançî teliya û li wan nihêrî. Jina padşê dît baxvançî teliyaye û li wan dinihêre. Kincê xwe avîte ser xwe Hate cem padşê got, Ne tu bî ne padşatiya te be. Çima? Padşa ecêb may ma. Tu çi padşa yî ku baxvançê te pişta darê ditele û jina te, qîza te dinêre, çika ew çawa xavê dixin. Padşa şande pey baxvançî gotê, Celat, serê baxvançî lêxe. Celat bal te hilbirî serê baxvançî lêxe. Baxvançî got, Padşayê xweş be. Îznê bide ez gilîkî bêjim, paşê serê min lêxe. Padşah îzin day. Padşahê xweş be, çaxê min got dara gulê şîn bûye, te got gulê re namîne. Paşê bilbil hilîna xwe nava gulê de çêkir û gul çilmisî, te got bilbilê re jî namîne. Marê reş cûçikê bilbil xwar, te got marê reş re jî namîne. Min marê reş kuşt, te got te re jî namîne. Îcar tu serê min lêxî, te re jî namîne. Wextê baxvançî va got, padşa we bişirî û gotê, Here baxvançî, serê te lê naxim.